Serî de ez helbestvan Cihan Îbrahîm ji Kobanê me û ez li vir li Qamişlo dimînim. Bi rastî em di demeke pir hestiyar re derbas dibin. Di vê demê de giringî hene li ser me dikevin. Wek nivîskar, wek helbestvan, wek rewşenbîr îro dibe em li pêş vî miletî em bibin yek ku em karibin vî miletî jî yekin ji ber ku miletî me berê yek e û gava ku em dibê miletê Kurd yek e gava ku bi zimanê Kurdî diaxife û çanda Kurdî û cil û bergên Kurdî û her tiştê xwe di îro di civakê de bi rengê Kurdî ye. Çima em em wê helwesta xwe jî nakin yek? Em çima nabin yek bi bi nêrîna xwe û bi sekinandina xwe? Dibe em di vir de jî bi yek bin ji ber ku zimanê me yek e, cografya me yek e, çanda me yek e, nivîsa me yek e. Îro ez banga nivîskara jî dikim û rewşenbîra jî dikim. Pênûs dibe pûç nebin, pênûs dibe bi rastî nesekinin. Di vê demê de ji me tê xwestin ku em bi pênûsê xwe em helwestê xwe şîrove kin, em daxwazî xwe şîrove kin, em piştgiriya Qesedê bikin, em piştgiriya hêzên xwe bikin. Hêzên me ku bi alî eskerî xwe îspat kirin, dibe em jî Li piştgiriya wan bikin, em jî li pişta wan bin, bi pênûsên xwe, bi peyva xwe em ne kes ne melûl bin. Bi rastî yanî dem me got wek em dibêjin îro pir hestiyar e, demeke pir zehmetî jî em tê re derbas bin, gelek birîn û êş jî di me de hatine çandin lê em karibin van êş û birînan bîtir şîrove kin bi wê helwesta xwe, bi we sekinandina xwe em bi yek bin. Em bi tenê peyveke tenê, em Kurd yek in, sekinandina me yek e, îro li Ewropa, li welat em gişkî bi yek bin, em karibin çareseriyekê ji vê dagirkeriya xerab re a ku bi ser welatê me bi her rengê hovane tê, cara yekemîn e di dinyayê de kesên hovane bi vî rengî bi ser welatê me de tên, divê em wan aşkere bikin li pêş cîhanê teva. Divê cîhan xweşik nas bike, dagirkerî çi îro li serî me dike ye. Em jî bi çi rengî em li hember wan disekine, dibe em xwe xurt bikin û em ne zeîf û melûl bin û em ne kes ne bêçare bin. Na, em karibin çareseriyê ji demê re bibînin. Em karibin di vê demê de bi helwesta xwe, bi sekinandina xwe em ti carî em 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 xwe wilo qels û zeîf nebînin. Kurd ne hindik in. Kurd îro 50-60 milyon Kurd hene li dinyayê. Çima em em nabin yek û em nasekinin? Li hember vê dagirkeriyê û em wan şermezar nakin. Li Ewropa dibe bi rojan ne tenê bi saetan em derkevin em em tiştê xwe bêjin. Dibe em bi rojan li meydanan li qadan bisekinin û em wan aşkere bikin li di dinyayê de. Dibe yanî partî êdî em wan sînorê hane biçûk derbas kin. Ew sînorê partîzanî û ew sînorê siyasî dibe em derbas kin. Sînorê feretir yanî dibe em îro di meydana kurdetiyê de kar bikin. Tenê kurd yek in. Ne di sînorê partiya xwe de ya di sînorê helwesteke biçûk de em kar bikin. Na, dibe em kurd ji bo kurdetiya xwe kar bikin û ji bo helwesta xwe û ji bo pêşeroja xwe û ji bo jiyana vî miletî em kar bikin. Bi rastî di demê dawî de yanî wekî dagirkeriya Tirk li ser heremên Serê Kaniyê Rojavayê Kurdistanê bi giştî jî yanî ji Efrînê bigire heya weke roja îro yanî heta weke pelên darên zeytûnê bi xwe jî diştexilin. Qurmê darê zeytûnê dema ku dirêj dibe digihê heya bi her çar parçê Kurdistanê xwe divekişênê yanî îro ew hêstirên ku dibarên di vê berf û baranê de, di serma û seqemê de û ew dagerkeriyên Tirk bi dizê xwe, bi çeteyê xwe ku dema êrîşên gundewarên Serê Kaniyê ew penaberbûna û wêrankirina zarok û xitiyar û kal û jin û hewar bi rastî jî weke Helepçeya di duwa û sisiya li ser serên Kurda wêran dibe, em dibêjin wek Yekîtiya Rewşenbîran û kesên rewşenbîr û akademisyan û nivîskar bi rastî jî gereke bi pînosa xwe, bi siyaseta xwe, bi devê xwe, bi hunerê xwe gerekî nesekinê. Bi rastî jî her herfek, her dîmenek ji wan kesên serê kaniyê dema ku wêran dikirin bi bimbakirina serê kaniyê ew xwîna ku hate li serê kaniyê belav bû yanî ew wan zarokê ku ew xwîn dît bi rastî jî em wekî kesên nivîskar û rewşenbîr dema em dirajine wê pînosê ew dîmen têne bîra me. Bi wa dîmenê hanêkê ew çalakiyê me yanî berdewam in heya weke roja îro. Yek ji wan a kê meselen ya dawî de ku ev emzekirina vê pirtûka vê hevala me hene bi rastî ji saeta hemî kesên rewşenbîr û nivîskar xweş lê weke wênakê dibê ez ê diyarî zarokên serê kaniyê îro dibin. kona de ne, hêsir dibarin, belkî di serma û seqemê de direcifin, zanê wilo dilê me dişewitê, fe ew dilşewitandina di hinavê dilê me de em di pînosa xwe de derdixin, di çavê xwe de em derdixin, fe em bi rastî jî hemî estê xwe yî di hindir wê xwe de dema ku em diyar dikin, em diyarên wan zarokan, wan jina, wan kalê ku îro penaber bûne ji Serêkaniyê, ne Serêkaniyê tenê bi rastî jî ew îro mesela nihakê di Şehbayê de, di Efrînê de, yanî gelê Kurd bi giştî jî, yanî heta di her çar parçê Kurdistanê de wêrankirine li ser serê Kurda gerekê em hevdu nas bikin. Bi rastî jî mala Kurdî, yekîtiya Kurdî, destekî Kurdî bi tenê em ban bikin. Em pînosa xwe hemî em bakin bi yekîtiyê. Heger ku ne yekîtî bê bi rastî jî em ê biçin yek bi yek.